Gelo sedemê vê bêserûberiya aborî bilindbûna nerxê dolar çi ye? Kî dikare vê krîza vê krîzê çareser bike? Birêz Musellem Talas lêkolerê Navendê Geşepêdanê ya Elmanî li Bonê ve me re ye. Dem baş kekê Musellem yanî tu bêjî eger te guhdarê raportê kiribe tu bêjî sedemên ku bihayê dolar bilind bibe û bibe sedemê ku rewşa aborî ya herêmê û ya xelkê bi giştî xirab bibe ji ber çi ye? Em karin bê sebebek girêdayî bi dolar bi xwe de û sebebek jî rewşa xelkê de yanî dolar bi xwe yanî bilind dibe li hember lîra Sûriyê çimku rewşa yanî saziya aboriya Sûriyê xerab e ev 10 sal in dolar ji pênceyî Yanî dolarek pênce lîra niha bû 6500 dawî yanî nûçeyên dawî. Ev girêdayî yanî dahata xwe cihî yê Sûrî her sal sal şinda diçê û kêmaniya di butçeya hikûmetê de sal bi sal hikûmet her perê Sûrî çap dike û dadixîne bazarê va dihêlê nirxê diravê Sûriyê dakevin. Û li hember vê jî dahata xelkê, piranî xelkê Sûriyê dahata wan sînordar e û daketiye yanî her kes ser mûçeya jiyana xwe derbas dikin. Yanî tu kanî bêjî li Sûriyê mehane malbateke ji pênc kesan dora sê milyon heta 4 milyon lîre pê gerek in jiyana xwe mehane derbas kin normal jiyan. Lê tiştê heyî li herêmê rejîmê mûçe dora 150 hezar e, li herêmê rêberiya xweser dibê dora 400 hezar e. Heta dawî tu kanî va mûçeya 10% heta 25 ji mesrefê xelkê diniximînê. Tê heta dige rewş ne ku kes yanî mûçeya wan tenê têre çûn û hatina cî kar û vegerê dike yanî rewş bi vî rengî ye û Belê. Başa kekê Muselem yanî rast e yanî li salên 1996 û 97 û 98 ez bi xwe li Sûriya bûm û me dî ku me dolar bi 50 lîra bû yan hemberî dolarek bi 50 lîra bû. Lîrê Sûrî bû. Niha bûye 600 yan çend qat bûye. Lê yek dipirsa gelo hêza wê lêrê Sûrî a kirînê tu çawa dikarî hevber bikî? Li wî demî ku demê pênciya bû niha bi 600 ye. Her dolar. Xwe yanî hêza kirînê tu kanî bibêjî wê çaxê mesela ka mûçeyê xelkê derdora 8000î bi 8000î xelkê kanîbû jiyana xwe derbas kira mehane yanî. Anha xelk nikane dora yanî ez dibêjim 3 milyon lê hinek dibêjin 4 milyon lîra. Yani 8000 wê çaxê başa karmendekî karmendekî hikûmetê mamostayek niha karmendekî hikûmetê yan mamostayek niha li Sûriyê çendê werdigire? Pir bê pir bêjim hikûmetê 150 hezar lîre Sûriye û jê re pêtivî heye ku dora 4 milyona wergire heta ku mehane jiyana xwe derbas yani sedî kêmî 10 yani kêmî 10 tiştî pêtivî xwe dibe. Tiştekî herî bi zehmet e helbete ku hevberî nabe. Eger ez gotina xwe ser rast bikim kekê Musellem ku min gotî 600 e niha 6000 ye bibûre her dolarek li demekî ku bi lê kekê Musellem min dixwaz bipirsim yanî em me di raporta xwe de bihîst yek ji kesên ku diaxift behsê hindê dike ku çawa mûçe û kar û kardarî ji wan re bi lîrê Sûriye lê kirîn û firotin bi dolariya yanî ev jî sedemê hindiye ku ew rewşa xirab xirabtir bibe a xelkê giştî. Ez xwe wek min ji te re got yanî dahata xelkê wexta min got sînordar e yanî bi taybetî jî kesê xwedî mûçe çimku ew dahata xwe mûçeya xwe mehane bi lîreyê Sûriyê werdigirin û ew sînordar e yanî nêguhêratin zû zû û di heman demê de jî riya dolar vekirî ye lê ne tenê riya dolar vekirî çîroka Sûriyê daketin û rabûna dolar girêdayî lîstikvanê di bazara dolar de dilîzin ew lîstikvanê yani ê mezin girêdayî ne rejîmê bi xwe yani ew gelek rewşa aborî xerab e lê gelek lîstikê bazirganên dirava ê nêzîkî hikûmatê her demekê lîstikekê bi wî rengî dikin ji bo sûdê ji xwe re wegirin yani ew jî kar dikin. Helbet li Iraqê jî kekê Musellim li Iraqê jî ev kêşe heye. Îro li gora hindek peyamên ku îro gaştîn li şûna 1450 dînarî hember 100 dolaran niha bûye 1600 bitir. Li Iraqê jî her wesa ye. Lê yanî em dixwazin yanî bizanin. Li herêmên Kurdan li Rojava çendê ew karîgeriya mesela hindî ku xelk dolar dikire yan hikûmet hindek leyîstika wekî te gotî derdixin ji bo dolar bînin cem xwe. Xelk jî diyar e li bazar dolar dikire ji xwe re paşdest dike, paşeroj dike. Kiyê bikare banka navendî yan kiyê bikare vêna çareser bike? Kiyê bikare vê vê rewşê heta radeyekî ragire? Yekem biryareke siyasî gerek e heger ku bixwazin vê meselê ragirin. Yanî ez dibêm yanî gava min ji te re got bazirganên girêdayî bi hikûmatê bi xwe de vê lîskê dikin, ew tê wateya ku yanî biryareke siyasî li cem hikûmata navendî tune ku vê lîskê bisekinê û hikûmet yanî hîn vê lîskê pêş de dide û her jî sûdê werdigire. Lê herêmê rêberiya xweser Herêmê û rêberiya xweser yanî di asteng li pêş wan hene. Yek hê astengeke siyasî ye heger ku dayîn û standina rojane ji lîra Sûrî biqulêbine dolar, tedî her Kurd tometa yanî bi erebî em dibên înfîsal yanî veqetînê dûm li ser wan e, pê biryara siyasî nikarin zû zû bistînin. Di heman demê de yanî bi rengekî teknîkî tu kanî biqulêbinî dolar. Lê demek lazim e û hinek yanî êjmareke mezin ji dolar mezin e gerek e tu ji bo dolar têxî şûna lê re ji bo dayîn û standina rojane. Lê di heman demê de heger Rêberê Xweser bixwaze vê meseleyê yanî hinekî bar li ser kesên dahata wan sînordar sivik bike, kanê weke kesekî ji Kobanê got, kanê dahata xelkê em vê re dibê indexation yanî Cîda bi dolar de girê de yanî her ku dolar rabû bi lêra Sûriyeyê bidin lê her dolar rabû wek otomatîkî wek endeks yanî mûçeyên xelkê vê re rabin ku em bi vî rengî bar li ser xelkê sivik bikin. Yanî diyar e ku hikûmet biryarê bide mûçeyên xelkê jî bilind bike karîgeriya wesa mezin nabe ji yanî yan qazanca wê nabe ji wê xelkî ku em behs dikin Li herêmên Kurdan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Birêz Musellem Telas lêkolerê Navenda Geşepêdanê ya Elmanya li bajarê Bonê bi me re bû. Em gelkî spasiya te dikin.